Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji kitaba Riyadu Salihînê hedîsê Pêxember aleyhî selatu wesselam di behsa çi de ya? Hecêkirina ji bo riza Xwedê. Yanî wadê ku mo hec hineka kir lazim e ji bo Xwedê mo heca tu bikê. Di behsa wê de ne ji ber menfîeteke dunyewî mo heca tu bikê. Rabbê alemê wiha kerem dike, Sûretê Fetih, dibê Muhemmedun Resûlullah, Muhemmed Resûlê Allah e, Resûlê Xuda ye. Ê yekî ku bê na wala Muhemmed ne Resûl e, eva bû çi? Bû kafir, înkar kir. Rabbê alemê dibê Muhemmed Resûlê min e. Got bê na wala Muhammed ne Resûl e, ne pêxember e, ya babû kafir. Ew heqîqet înkar kir. Tu li ba Xwedê dibûyî kafir. Yanî înkar. Wellezîne me'ehu ew ê pêra yanî ê ku pêrê îman anîn eşîddau alel kuffarî li hember kafira a dijwar in. Û ruhemau beynehum, di nav hev de jî a bi rehm in û bi şefqet in. Naxwe wesf û nîşana bawermenda, wesf û nîşana hevalê Muhammed gerek çilo bê? Li hember kafira a hişk bin, li hember kafira dijwar bin, li hember kafira mêr bin, lê li hember hevdû di nav hev de a bi merhemet bin û lo bi şefqet bin ji hevdû re. Wellezîne tebewwe'u ddare wel-îmane Wan muslimanê bo xanî hazir kirine û sebra xwe dane îmanê mîn qeblihim beriya muhacira. Berî ku muhacir ji Mekkê wene Medînê, van muslimanê Medînê xanî ji wan re hazir kirin û sebra xwe bi îmanê anîn, hevatî bi îmanê re kirin, Yuhibbûne men hacere îleyhim, Hej ji wanê muhacir dikin, ê ku hicretî bal wa ve dikin, têne cem we hej ji wana dikin. Ê însanê Medînê li ku, ê Mekkeyê li ku, navbera her du bajara 500 kîlometre. Çi ye yê ku dikê ku heja tu dikin? Sebeb îmanê ye. Yanî ji bo îmanê, ji bo Xwedê heja tu dikin. Naxwe ti menfîeteke wa li hev nebûye. Ji Enesê kurê Malik wî jî ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê sê tişt hene. Ew kesê ku ev her sê tişt tê de bin, wî şîraniya îmanê tehm kiriye, ew ê bibînê. Sê xislet hene ku ev her sê xislet di yekî de peyde bibin, ew ê şîraniya îmanê tehm bike, bibînê. Ew çi ne? Yek, En yekûne Allah ve Resûluhu divê bo Xuda û Resûlê wî bêhtir were hejêkirin ji ji xeynî Xuda û ji xeynî Pêxember. Yanî hejêkirina Xwedê û Resûlê wî ser hejêkirina xeynî Xwedê û xeynî Resûl re bê. Hejêkirina Xwedê û Resûl ser hejêkirina hemû tişta re bê. Mana hejêkirina Xwedê û Resûl çilo ye êdî? Hejêkirina Xwedê û Resûl çi ye? Tê ayeta pîroz bêje qul tu bibêje în kuntum tuhibbûnallaha bibêje heger hûn hej Xuda dikin fettebîûnî bibine tabi'ê min yuhbibkumullah wê Xwedê jî hej we bike. Naxwe hejêkirin name wilo bi devkî tu bê ez hejê dikim. Hejêkirin name got tu li pey şopa wê bimeşî. Ê tu çira hej Xwedê û pêxember bikî? Gava Xuda û pêxember emrê te û tiştekî kirin û nefsa te yan yekî te, mezinê te, serokê te, dewleta te, bavê te, mêrê te, birayê te, hevalê te emrê te û tiştekî dî kir û yê ku Xwedê gotî, pêxember gotî û yê ku ev însan dibêjin wextê ku ziddê hevdu bê, te a Xwedê kir hingî na xwe te hej Xwedê kiriye. Te biya kê bikê, te hej wî terefî dikê. Ev yek. Ya di dua, divê ku şexsek hej şexsekî neke îlla ji bo Xwedê. En yuhibbel mer'a, şexsek hej şexsekî bike û ne ji bo Xwedê bê îlla ji bo Xwedê hejê bike. Û divê ku nexwazê ku vegerê bal kufrê ba. Kema yekru en yuqzefa finnar. Bê çawa yek naxwaze bikeve nava agir de, eynî wilo gere nexwaze ku li kufrê vegerê, li kafirtiyê vegerê. Ev çi bû? Dîsa ji Ebu Hureyre ji Pêxember aleyhissalatu vesselam. Qala dibêje, Seb'etun heft sinifê însana hene, Yuzilluhumullahu fî zillî Xwedê Teala wa dike bin siha erşê xwe de wê roja ku sih nîne ji xeynî siha erşê Xwedê bibin. Heft sinifê însana di wê meydana mehşerê de di bin siha Xwedê de ne. Ew çi ne? Ew kî ne? Yek, îmamun adil, ew îmam û serokê ku yê edalet bê, edaletê bike. Ê ku di bin emrê wî de ne, di bin destê wî de ne, ew serok û mezinê ku ji wan re edaletê bike. Ev yek. We şabun neşa bi îbadetillahi ew xortê ku bi îbadetê Xwedê mezin bûbê. Ev di tu. Yanî hatê wina xortanî me xwe bidê îbadet. Ne weke hinek dibêjin de ka bila em pîr bibin. Kuno Hê niha tu xortî li keyfa xwe mêzêne yanî here heramiyê bika, ji xwe re guneha bika, niha ne wextê te û îbadeta te bêhna xwe re ji xwe re îbadet bike ka pîr bibe bi nav sala de here ev şeytan wilo mot xapênê ê ka ma tu zanê tê pîr bibê tu zanê tê gêye heta hingî gom hop xortanî di nav îbadeta mezin bibê û zilamekî go qelbê wî girêdayê bi mizgefta bibê. Ev jî û du zilamê ku hej hevdu kiribin ji bo Xwedê, ji bo Xwedê lev kom bûbin û ji bo Xwedê jî jev qut bûbin. Yanî hejêkirina wan jî ji bo Xwedê bê û xeyda wan û qutbûna wan jî ji bo Xwedê bê. Ê em çi dikin? Ku em hej hevdu dikin em ne ji bo Xwedê em hej hevdu dikin. Menfîeteke dunyewî di meydanê de heye loma em hej hevdu dikin. Û gava em jev dixeyidin jî em jev qut dibin jî ser menfîeteke dunyewî em jev dixeyidin. Ne li ser ji bo Xwedê em jev dixeyidin. Û zilamekî ku pîrekeke xwedî meqam, xweşik û spehî, Ji malmezinî û spehî bê, dawa zilamekî bike bal xerabiyê ve, ew zilam jî bêje Înnî axafullah, ez ji Xuda ditirsim. Pîrekeke xweşik û spehî û di rutbeke de xwedî rutbe û dawa zilamekî bike bal xerabiyê, bal zina û fehşatiyê ve, ew zilam jî bê wela ez ji Xuda ditirsim. Yanî firset were destê wî û ew wê neke weke Hezretî Yûsif. Û zilamekî ku sedeqekek dabê ew sedeqa xwe veşartibê heta ku çepê wî nizanê ka destê wî rastê çi daye. Yanî wil qasî veşêrê. Gava te bi destê rastê da destê te yî çepê pê nizanibê. Yanî manaya wê çi ya? Te qencîke kir wilo ji xelkê re nebêje, derdorê pê nehesêne. Bila nebê riyayî. Bila nebê nav û dengê dinyayê. Û zilamekî goyî bi tenê Xuda anîbê bîra xwe û çavê wî hêstir kiribin, ji tirsa Xwedê çavê wî hêstir kiribin, ha ev jî di bin saha erşê Xwedê de ye. Naxwe ji vê hedîsê jî got çi? Yanî hejêkirin yanî ji bo Xwedê bê. وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يقول يوم القيامة خو تعالى رجاء قيامتي وي باكي أين المتحابون بجلالي كانين اوي گوش بو مزنات يا من حج هبدو تكرن ها ايرو ازي وان بكما بن سها عرشي خدا Bin siha xwe de wê roja ku sih nîne ji siha min pê va yanî siha rehma xwe yanî ez ê weke sihekê ji rehm û qenciya xwe ez ê li wa bikim. Haşa ne yanî weke siha gewdê Xwedê laşê Xwedê. No Xwedê ne weke tiştekî ye. Yanî gewde wilo zat beden weke me bedena tiştekî weke darek, kevirek, dîwarek haşa siha Xwedê wilo nîne yanî. Siha ku ez ê çê bikim yanî kes nikare sihekê ji xwe re çêkê. Îlla seha ku ez çêkim. Dîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, Ez sond dixwim bûyê ku rihê min destê wî de ya. Hûn nakevine cennetê de heya ku hûn îmanê newênin. Û hûn îmanê jî nayênin heya ku hûn heja dû nekin. Na ku ewil hûn ê heja dû bikin. Ku we heja dû kir ji nû îmane wê çêbê. Ku îmane we çêbû ji nû hûn ê kevine cennetê de. Ma êdî ez ji we re bêjim. Tiştekî ku dema ku hûn wî bikin hûn ê hej hevdu bikin. Yanî rêya hejê kirinê jî ez ji we re bêjim. Efşu selama beynekum di nav hev de selamê bêjin. Bê selamu aleykum. Hûn leqaya du hatin selamê li hev bikin. Dîsa Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê zilamek. Çû serdana birakî xwe li gundekî bû. Xwedê Teala jî yek şiyande ser devêrê melaketek, melaketek şiyande ser devêrê ya wî. Û îdî dewama hedîsê îdî ew melaket hat jê pirsî got ma tu ji bo çi çê tê herê ku dê bi gola zê herime ziyaretiya birayê xwe. Ê ma qey qencî ke wî li ba te heye te hêviya qencî na jê dikê tu loma diçê got na wela ji bo Xwedê got çim serekî lê didim. Îdî got dina xwe ez Resûlê Xwedê me ez melayketê Xwedê me ez hatima ez mizgîniyê bidime te got Xwedê jî heş te dikê. Qed ehebbeke kema ehbebtehu fî. Xwedê heş te kiriye, heş te kiriye bê çilo tu jî ji bo wî tu heş jê dikî. Ji Berayê kurê Azibî jî ji Pêxemberê aleyhissalatu vesselam ennehu qale fil ensarî di derheqê ensariya de Pêxember halo dibêje, La yuhibbuhum illa mu'minun. Kes hez ji ensariya nake illa însanekî bawermend û wela yubğidum illa munafiqun û ne munafiqek pê kes ji wan naqeherê yanî ji munafiqa pê ve kes ji ensariya aciz nabe. Kesê ku hez ji wan bike wê Xwedê jî hez ji wan bike. Kesê ku ji ensariya aciz be Xwedê jî jê aciz e. Ji Muazê kurê Cebel dibê min ji Pêxember aleyhissalatu vesselam bihîst yeqûlu qal Allahu azze ve cel El mutehabbûne bî celalî Ewê ku ji bo mezinatiya min hej hevdû dikin lehum menabîru min nûrin hinek mînberê menabîr deverê bilind ji nûrê hene yeğbituhumun nebiyyûne ve şuhedâ'u Pêxember û şehîd xweziya xwe pê tênin yanî mînber ne wilo Mînarene wilo bilind ji wan re hene, koşkine bilind ji wan re hene ji nûrê ne. Melay pêxember û şehîd jî dihesinne wan e, xweziya xwe wa têne. Em xilas kirin. Belê. Dîsa ji Ebû Îdrîsê Xewlanî, Xwedê rehma xwe lê kê, dibê ez çima mizgefta Dimişqê. Mêzan got va xortekî spehî, diranê wî xweşik, diranê wî wilo spehî diberiqênin li wê dirê ya û însan ji dora wî kom bûna. Wextê ku ew însan di meselekê de li hev nakin, diçin wê meselê jê dipirsin û fikrê wî digirin jê suala dînê xwe dikin. Min jê pirsî min got ma kî ya? Got wele got Muazê kurê Cebel e. Çi zemanê ku êdî bû roja dî Heccerto ez serê sibê zû çûm ez serê sibê zû çûme mizgeftê. Fewecedtuhum mêzan got qed sebeqenî bi tehcirî. Em mêzan got va ew ê beriya min hatî. Ez serê sibê min got yanî ez ê zû çime mizgeftê mêja sibê. Ez çûm got va ew ê beriya min hatî. Û mêzan got va li mêj dike. Ez li hêviya wî mam heta got mêja xwe xilas kir. Ez hatim wilo ji pêş ve. Ez hatime cemê min selam da, min got selamu aleykum û min jê re got wellahî înnî li uhîbbuke lillahî. Wellahî înnî li ehîbbuke lillahî. Min got wellahî ji bo Xwedê ez heşt dikim. Feqale got Allahî yanî ma ji bo Xwedê min got erê wellahî ji bo Xwedê. Got ma ji bo Xwedê min got ji bo Xwedê. Rabû feaxezenî bihebwetî rîdayî rahişte kurkê min û fehebezenî îleyhî fecezebenî îleyhî ez baskî xwe ve kişandim feqale got ebşir got mizgîn ji te re bê. Min ji pêxemberê Xuda bihîstiya halo dibêje. Got Xwedê jê re got Xuda gotiya hejêkirina min wacib bûa ji wan kesê ku ji bo min hej hevdû dikin û ji bo min li ba hevdû rûdinin û ji bo min ziyaretiya hevdû dikin û ji bo min tişta didine hevdû. Naxwe kesê ku ji bo min hej hevdû bike û ji bo min li ba hevdû rûnin û ji bo min hene serdana hevdû û ji bo min tişta bidine hev, ha hejêkirina min li wan însana heq bûye ez ê hej wana bikim. Ji Ebî Kerîmete Miqdadê kurê Me'dî Yekrîb wî jî ji pêxemberê Xuda bihîstê qanit bê, Dema ku zilamekî hej birayê xwe kir, bila jê re bêje wela ez hej te dikim, kêfa min ji te re tê. Yanî wekî ku kêfa te jê re bila te zanibe ku vaye tu ji bo Xwedê te hejê dikî. Ji Muaz Xwedê jê razî bit bê pêxemberê aleyhissalatu vesselam bi destê min girt û got ya Muaz wellahî ez hej te dikim. Û sima peyre ûsîka ez ê şîretekê li te kim ya Muaz. La tede'enne fî dubûrî kullî salatin piştî her nimêjê terk neka got tu vê duayê bixwênî, Allahûmme e'innî elâ zikrîke we şikrîke we husnî îbadetîke. Ya Rabbî alîkariya min bike li ser zikr û bîranîna te. Alîkariya min bike li ser şikrê xwe ku ez şikrê te bikim. Alîkariya min bike li ser. Husnê îbadetê ke ku ez îbadetekî xweşik ji te re bikim. Yanî piştî her nimêjê vê duayê bixwîne. Allahumma a'inni ala zikrîka we şukrîka we husnî îbadetîka. Ya Rabbî alîkariya min bike li ser bîranîna te, li ser şukrê te û li ser îbadetekî te ku xweşik ji te re bikim. Ji Enes, Xwedê jê razî be, bê zilamek li cem pêxember bû. Dibê zilamekî li cem pêxember rûniştî bû. Femarra recul, zilamekî dît bere borî. Feqale got ya Resûlallah got innî le uhibbu haza. Viyê rûniştî ji pêxember re got got ya Resûlallah got ez hej vî zilamê heyî derbas wî dikim. Pêxember jê re got ma te pê daye zanîn te jê re gotiya heja wî ji te heya. Ma te çiwe jê re gotiye ma ez hej te dikim. Got na wele hê min jê re negotiye. Ê got dena xwe here jê re bêje. Bêdî çû pey ket felhîqeho xwe gihandî da û jê re got ez hej te dikim ji bo Xwedê. Wî jî lê vegerand got Ehebbeke Allahu lezî ehbebtenî lehu got na xwe ew Xwedayê got ji bo wî te hej min kiriya ew Xweda jî hej te bike. Wî jî ev dua jê re kir. Na xwe vê hedîsê çi got? Gema dema mislimanekî hej birakî xwe yî misliman kir pê nizanibê bila jê re bêjê waye ez ji bo Xwedê ez hej te dikim. Êdî Xwedê Teala Rebbê Alemê hejêkirina me Mislimana ji bigerênê ji bo xwe û muhibbet û hejêkirinê têxê navbera me Mislimana de û hejêkirinê ji bigerênê ji bo xwe. Amîn. Wa axiru de'wana anî elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Daxwaza me herî dawî ev a, Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê Alemê ye.